Cemal Derwêş siyasetmedar û akademisyen ji Swêda li gel min e. Kek Cemal bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim vê bizanibim. Hûn ji daxuyaniya Serokê Komîsyona Lêkolînên di derbarê Swêda de razî ne yan na? Nerîna we li ser wê yekê çi ye? Dem baş û dema temaşevanan jî baş û spas ji we re. Rast e komîteya lêpirsînê û lêkolînê lêkolînê karê xwe bi dawî anî û konferansa xwe li dar xist û encam li ser ragihandinê belav kirin. Lê encamên ku ev komîte gihiştine kêmtirîn pîvanên navdewletî tê de peyda nabin ku ew jî bêlayenî ye. Weke mînak komîteyê gotiye ku wêna bi xwe ew mikur hat ku binpêkarî hene lê Dibêje ew binpêkarî ti ferman ji kesekî ji wan re derneketin lê em dizanin ku li hêzên ewlehiya navxwe li Swêdayê bi komkujiyan radibûn û qedexe dikirin ku wênekêşan bi vîdeoyê hebe. Herwiha ew li wê yekê mikur nehat ku çekdarên Çeçen û Çeçenî û Îgorî beşdar bûn di wan komkujiyan de. Û di wan bûyeran de û red dike ku kesên biyanî beşdar bûn di wan êrîş û şeran de. Helwiha gotara kîndariyê jî dibêje ew tiştekî takekesî ye. Ew bi xwe jî ji ev yek ji komîteyeke bêlayen dernakeve. Çawa gotara kîndariyê gihişt gihandiye vê radeyê gelo ew bi xwe Ne welatiyekî Sûrî ye, ne wezareteke navxwe heye ku biryara bide ji bo ku rêgiriyê li ber vê gotara kîndariyê bigire. Ev komîte wê ku kopiyek be ji komîteya ku li peravê derket ji bo bûyerên peravê lêpirsînê û lêkolînê bike. Eger ew kesên ku li Laziqiyê û Tertûs tawan tawan kirin bihatana darizandin û sizadan ev yek li Swêdayê jî nedibû. Êdî hêzên ku li hatin Swêdeyê yên hikûmeta Sûriyê ne. Birêz Cemal Derwîş, wê demê hûn îtîrafê bi vê lijneyê nakin, hûn lijneyeke çawa dixwazin? Yanî dixwazin çawa lêkolîn li ser bûyerên Swêda were kirin? Kî lêkolînê bike? Birêz ev ne mukurhatin e û ne jî ev redkirin tenê ji bo redkirinê ye. Ne tiştekî dadmendane ye ku ew kes heman bi xwe dijber be jî û dadwer be jî. Ev li ser zimanê Wezareta Berevaniyê û Wezareta Derve ev yek hate gotin we biryar daye di vê yekê de. Ev we hêzê xwe şandine ku van komkujiyan bikin û we got ku ku xifkek ji wan re hate vedan. Li vir niha em dibêjin komîteyeke navdewletî, navneteweyî heye ji Rêxistina Neteweyên Yekbûyî heye ku ew bi xwe niha komîteyeke bêlayen e, navdewletî ye. Ew lêpirsîn û lêkolînê li Swêdayê berdewam dike. Em pişta xwe bi vê komîteyê ve girê didin. Niha bêhtir êdî behsa federaliyê dike ji bo Sûriyê. Hûn weke Drûzî vê daxwazê çawa dibînin? Bila ez li ser nerînekê bêjim eger Swêda cudabûnê bixwaze û hemû dijberên Sûriyê cudabûnê naxwazin gelo wê Swêda di projeya xwe ya cudabûnê bi ser bikeve? Helbet na. Lê piştî vê komkujî û va komkujiyên ku li Swêdayê bûn û di encamê de 4000 qurbanî û nêzîkî. 36 gundî hatin şewitandin. Helbet dema ku xelk daxwaza cudabûnê dikin ev bangek bangewaziyeke di rûyê welatekî de ye ku ev komkujî derheqê wî de hatiye kirin. Berî vê êrîşa ku hate kirin ne ku bawerî lê helbet em li gel projeya niştimanî ya Sûriyê bûn, Sûriyeya Yekbûyî, gelê Sûriyeyê yek e, em ber bi avakirina dewletê ve diçûn lê pêwîst e ku em cudabûnê di navbera dewletê û desthilatê de bibînin. Ev niha desthilatê ava dike ne ku dewletê ava dike. Ev niha bi hemû pêkhateyên Sûriyê re nikare tiştekî bike. Êdî wê çawa ev pêkhate hevbeş bin di vê dewleta Sûriyê de? Em li Swêdayê û her wiha pêkhateyên din em li gel hemû çareyeke navdewletî, navneteweyî re ne ku li Sûriyê bibe. Eger federalî be bila bibe. Eger rêveberiyeke xweser be bila bibe. Ême aniha Gihiştiye radeyeke li cem me ku bêzarî û tirsa me ji hebûnê heye, hebûna me heye. Êdî em li hin hevbeşan digerin li welat, li niştiman ku karibin li gel me bin ku em yek bi hev re bin ji bo ku em dewletê ava bikin. Cemal Derwêş, siyasetmedar û akademîsyen ji Swêd a.